Îro Festîvala Kobanê, her behsa Kobanê dikim, Festîvala Kobanê heye ya sînemayê ya navdewletî li Almanya li bajarê Bochumê dest pê kir. Berpirsê ragihandin û pêwendiyan li festîvalê Mistefa Zêdan ji Rûdawê re got, Festîval îro û sibê wê li wî bajarî li Bochumê bi rê ve biçe. Ev xula sêyem bi navê derhênerê Kurd Yilmaz Guney ye. Rêveberiya festîvalê jî îsal 300 fîlmên çîrok, dokument, anîmêşn wergirtine. Her wiha zêdetirî 15 fîlm ji Rojavayê Kurdistanê beşdarî festîvalê dibin. Ta niha gelek gelek baş bi reva dane. Ta niha me çar film pêşkeşî mîvanê xwe kirin. Mîvanê me gelek gelek kêfxweş in. Ez pêvî me heya dawî jî em serkeftî bin û bi vî rengî biçin. فێستیڤاڵەکەمان زۆر بە باشی و زۆر بە کریاتیڤی بەڕێوە ئەچێت بە زمانی کوردی، بە زمانی ئەڵمانی، بە زمانی عەرەبی و چەند کورتە فیلمێک تا ئێستا پێشکەش کراوە و لەسەر فیلمەکانش قسە کراوە و هیوادارین هەموو ساڵێ ئەم فێستیڤاڵە بەردەوام بێت و فیلمی باش و باشتر و باشتر لە سینارستەکان و ئەکتەرەکان و فیلمسازەکانمان. Ji bo festîvalan bêguman piştgirî lazim e. Li gor ku ez agadar im, meselen festîvala Kobanê ku îro dest pê kir, ti aliyekî bi şêweyekî cidî piştgiriya wê festîvalê nekiriye. Kesê ku pê re bûne hemû ji derfet û îmkanên xwe yên şexsî bûne alîkar. Bêguman ev jî barekî gelek giran e. Mixabin dibêjim tu dezgeh û saziyên me yên cidî tune ne ku piştgiriya festîvalên wiha yên fîlman yên sînemayê bikin. Yanî alîkarî ji derhêneran re lazim e, alîkarî ji senarîstan re lazim e, alîkarî ji akter ji aktrîstan re lazim e, ji berpirsan re lazim e. Cih, çûn û hatin evane hemû mesrefên cidî ne. Li Ewropa jî ez vê ji we re bêjim ne weke mesele ne weke Kurdistanê ye. Ji Ewropa hesab bike meselen tu ji Köln yan jî tu ji Bonê herî Berlînê tenê çûn hûn zanin bi çi qasî ye? Bi 150 dolarî ye. Hesab bikin temaşevanê. Yanî tu bi trênê ji Bon Bonê yan jî ji Kölnê herî Berlînê 150 dolar. Tu ji Berlînê vegerî Kölnê 150 dolar. Yanî çûna û hatina te ya Berlînê 300 dolar lê diçe. Kî 300 dolar ji ku derê bîne ji bo ku biçe beşdarî festîvalekê bibe yan jî biçe temaşeyê festîvalekê bike. Evane hemû pirsgirêkên cidî ne alîkarî butçe ji van karan re lazim e lê mixabin Gor ji min re dibêjin û dizanim kesek tune ye, kesek tune ye, saziyek tune ye, dezgehek tune ye alîkariya van xebatên hêja û baş bike. Hêvî dikim hinek derkevin û bibêjin ez amade me vê alîkariyê pêşkêş bikim. Mala we ava we temaşe kir û.